Mezintirîn bajarê Tirkan ew demeke ji alî qeyûmekî ve tê birêvebirin. Rikeberî û şerê sar yê di navbeyna sekuler û oldaran de bi bandora hêzeke sêyem ango bi hêza Kurdan negihîşt tu encamekê û xitimî. Weke ku Serokwezîrê berê jî dibêje hilbijartinên 31 ê Adarê li Stenbolê mirdar bûn. Her çiqasî sekuler bi ferqeke kêm bi ser ketibin jî pîvanên demokrasî û encama sindoqan badilhewa bûn û tişta ku ji sindoqan derket qeyûm bû. Li Stenbolê di 23 Hezîranê de carekê din wê zêdeyî 39,000 sindoq bêne danîn û 10.5 milyon dengdêr ew ê hilbijartina xwe dubare bikin. Her çiqasî 21 berbijêr hene jî rikeberiya Stenbolê careke din di navbeyna Îmamoğlu û Yildirim de ye. Encama ku ji 31 Adarê derketiye dide xuyakirin ku 23 Hezîranê ji bo her du bereyan jî li ser pişta kêrê ye. Li gorî encama giştî ya nêzîkî 40 rapirsiyên ku hatine kirin, berbijêrê CHP'ê li pêş e. Ferq di navbeyna du û pênc pileyan de ye. Lê rêjeya dengderê ku di 31 Adarê de neçûne ser sindoqan hemû wan hesaban serobirî dike. Ew rêje milyonek û 700,000 kes e. Li gorî rapirsiyên li ser vê mijarê ji wan dengdêrên ku neçine ser sindoqan 150,000 kes CHP'yî ne. Derdora 230,000 kes HDP'yî ne, lê rêjeya herî mezin AK Partiyî ne. Rêjeya wan zêdetir e ji 500,000 kesî. Niha çavê her partî û her du bereyan li ser van dengdêran e. HDP ji 31 Adarê eşkeretir û rasterast piştgiriya Îmamoğlu dike. Her du hevserokên vê partiyê sîh parlamenter û hemû endamên meclisa partiyê bi şev û roj kar dikin da wan 230,000 kesan bibin ser sindoqan. CHP jî bi heman mebestê xebateke berfireh dimeşîne. AK Partî jî vê carê him zimanê xwe nerm kiriye û him jî ji bo dengdêrên xwe yên xeyîdî xebateke kûr û mezin dike. Xuya ye vê carê encama Stenbolê wê ew 1.7 milyon dengdêrên ku neçûne ser sindoqan diyar bikin.